Kinasî. Em gelê xwe tevahî 17 Sibatê dawetê meşa Kölnê dikin. Em li benda gel in ku werin li îrada xwe li Serok Apo xwedî derdikevin. Em dibêjin werin li îrada xwe xwedî derkevin, Serok Apo azad bikin. Heviya me ji gelê Kurd ji bo hevdê mehê, hevdê meha pêşiya me li Kölnê çalakî heye girseyî ji bo serokatî, ji bo azadiya serokatî. Hevî dikim hemû gelê Kurd û dostê xwe jî wê rojê li wê derê amade bin. Em ê hemû gel li wê derê xwediyê serokatiyê xwe derkevin, xwediyê gerîlayê xwe derbikevin. Meşa hevdê mehê em însanekî ku ûjdanê wî destê xwe deyne ser ûjdanê xwe bira hemû wene Kölnê. Weke gotî ez dixwazim her kes di malê xwe de nemînê, derkevin vê ku li kolênê, derkevin meşo, milo di malê xwe de rû nenin, milo nebîya ma tu nivirê me qiçikê xwe xelas kirine, me bi hezaran şehîdan e. Ev tecrîd li ser Serok ev serê 25 sala ê di zindanê de ye û ev sê sala jî hevdîtin pê re çênabe. Taybet ji dayika re, ji jina re, ji ber ku îro jin bi saya Xwedê û Serok hatine vê astê û berê jin ji malê xwe dernediketin, îro jin şoreşa jinê çêbûye li Rojava li her derî gerek e her kes tevlî meşa hevdê mehê li Kölnê bibe. Em dibêjin ji bo azadiya Rêber Apo pêwîst e ku em têbikoşin. Em bangawaziya xwe dikin. Bangawaziya me ji bo hevdê Sibatê li bajarê Kölnê. Ev bangawazî bangawaziyek dîrokî ye. Ev meş meşa dîrokî ye ku tevahî Ewropa wê berê xwe bide bajarê Kölnê hevdê Sibatê. Em jî bang dikin çawa ku tevgera azadiyê erka xwe bicî tîne, em jî wek welatparêzên wê, em jî wek tevgerên jin, em jî wek aştîxwaz û daxwazên vê tevgerê pêwist e ku em li serokatiya xwe xwedî derkevin. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro pêncê Sibatê 2024 Duşeme li Brukselê saet 14 li Amedê jî saet biborin li Brukselê saet 12 li Amedê saet 14 ye em bi nûçeyê nava rojê li gel we ne dest bike çend ser nûçe. Meşvanên azadiyê li gund û bajar deşt û çiya û newalan re meşa xwe berdewam dikin. HPG du dagirkerên din ceza kirin. Salek derbas bû birînên erdhejzedeyan bûn kêfxweşiya rantê ji AKP MHP'ê re bi pêşengiya dem Partî qurbanî têne bibîranîn. Bergudan hêja li Bakurê Kurdistanê meşa mezin ya azadiyê berdewam dike. Meşvanên azadiyê li Melezgirê ne. Gotin serkeftin a kesên ji bo azadiya xwe derketine rê. Kesên di baskê meşa mezin ya azadiyê ya Qersê de gihîştin Melazgira Mûşê. Berdevkê HDK'ê Cengîz Çîçek diyar kir ku ji bo heqîqetê nîşan bidin derketine rê û got serkeftin a kesên ji bo azadiyê derketine rê ye. Meşvanan di ketina navçeyê û kolanan de gel silav kirin û heta pêşiya vahiya dem Partî meşiyan di dema meşê de welatiyên li derdorê jî bi çepikan piştgirî da wan. Li pêşiya avahiya dem Partî berdevkê HDK'ê Cengîz Çîçek axivî. Got li Tirkiyeyê di mijara wekhevî, edalet û hiqûqê de pirsgirêkên giran hene. Welêt bi riya zext û mêtingeriyê tê birêvebirin tevî her zehmetiyan jî me meşa xwe li Kurdistana têk neçûyî ji bo civakbûneke demokratîk. domand û gihan vê derê heta ku pirsgirêka Kurd bi riyên demokratîk were çareserkirin, xizanî, birçîtî, surgun, zindan û mirin wê li ser vê xakê bi dawî nebin. Em wekevî, edalet û azadiyê dixwazin, lewma em derketin rê. Çîçek got, Dema em dibêjin çareserkirina pirsgirêka Kurd bi riyên demokratîk heqîqetek heye. Gelê Kurd Birêz Ocalan yekane rêber û muxatab dibîne. Em ê her cureyên tecrîdê yên ji bo têkiliya Birêz Ocalan û gel dixin meriyetê ji holê rakin. Bi salan berê bi milyonan îmze hatin dayîn, Birêz Ocalan weke rêber hatiye qebûlkirin. Vê dewletê di pêvajoya çareseriyê de ev rastî qebûl kir, piştre rastî red kir û şer da destpêkirin. Birêz Ocalan îradeya gelê Kurd e yekane pêşeng û kes e ku di vê mijarê de lêhûrbûn û xwedî riyên çareseriyê ne. Em ji bo rakirina pergala îşkenceya Îmraliyê dimeşin û serkeftin a kesên ku derketine rê ye. Piştî axaftinan meşvanên Meşa Mezin ya Azadiyê 30 kîlometreyan beriya ku gihin ku bigihin navçeya Kopê. Meşvan di ketina Kopê de jî bi awayekî bi coş hatin pêşwazîkirin û heta bi navenda navçeyê meşiyan. Meşvanên Meşa Mezin ya Azadiyê ya Baskê Wanê jî ji Qilabanê ketin rê. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di salvegera 25 a komploya navnetewî de dem Partî li Bakurê Kurdistanê Meşa Mezin daye destpêkirin. Di roja pêncam de didome Meşa Mezin ya Azadiyê Baskê Wanê li Qilabanê bû. Li pêşiya avahiya Partiya Wekhevî Demokrasiya Gelan dem Partî hatin cem hev. Piştî govend girêdan şûnde parlamenter namzetên şaredariyan û çalakvanên meşê axivîn. Peyama bilindkirina têkoşîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dan. Piştî peyaman çalakger derbasî bajarokê Gundikê Melê bûn. Dirêj e, her çalakiyek tê kirin jî lê belê tu bersiv nayên danîn. Em jî wek berpirsiyar, wek welatparêz, wek gelê Kurd em Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan re azadiyê dixwazin û pirsgirêka Kurd re çareseriya demokratîk em dixwazin. Yekê Sibatê bi du milan, bi milê Qersê û milê Wanê me çalakî dest pê kir. Li van milan de çalakiya pêk hatî, bajar bajar, navçe navçe, gund bi gund, tax bi tax em digerin û pêşwaziyeke mezin û çareseriyê gelê me dixwaze. Dibêje bila Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan azad bibe û pirsgirêka Kurd ya siyasî bila demokratîk bê çareserkirin. Dîsa heman demê li gelek girtîgehan de, li gelek cihan de hûn jî dizanin grevên birçîbûnê berdewam dikin. Dîsa nobetên edaletê berdewam dikin. Em bangawaziyê her kesekî dikin. Ew ê ku demokrasiyê dixwazin, ew ê ku azadiyê dixwazin, ew ê ku wekheviyê dixwazin bila mil bidin milê meşa azadiyê, rêviyên meşa azadiyê û bila ew jî dengê xwe bilind bikin, em vê çareseriyê bi hev re pêk bînin. Em ê teqez jî ser bikevin. Serkeftin ya me ye. Serî de wekî bernamizetiya Şaredariya Qilavê ya Hevserokatiyê rêzdar hemiyan ji dil û can silav dikim, bejna xwe li ber hewa ditewînim û serketin û serketin ser serê min, ser çavê min. Hevalê dibistanê yê Rêber Abdullah Ocalan got paradîgmayê komplo pûç kir. Abdurrahman Ayhan ku gava xwendekarê Fakülteya Zanistên Siyasî ya Zanîngeha Enqerê bû, Abdullah Ocalan nas kiriye, anî ziman ku her kes gava ew nas dikir dibû heyranê wî. Got paradîgmaya modernîteya demokratîk komploya navneteweyî pûç kir. Abdurrahman Ayhan destnîşan kir ku wî di sala 1974 an de li Enqerê li malekê Abdullah Öcalan nas kiriye. Dem bi dem jî li kampusa girtîgehê me bi hev re sohbet dikir wî geşedanên li cîhanê pir baş dişopandin. Her cara ku diaxivî asoyên me vedikirin. Ew kesayeteke pir cuda bû. Wê demê gelek tevgerê şoreşgerî hebûn lê axaftin, perspektîf, nirxandin û şêwaza têkiliya Öcalan cuda bûn. Öcalan her tim hişyarî dida me, digot Kurd û Kurdistan kolonî ne. Divê hûn vê mijarê lêkolîn bikin. Abdullah Abdurrahman Ayhan destnîşan kir ku Abdullah Öcalan têkoşîna heqîqetê gihande roja îro û got li dijî feraseta Kurdistan tune ye û meftûn e ji nû ve gelê Kurd rakir ser piyan û hê jî ji bo vê têkoşînê dike. Abdullah Öcalan di gulana 1977 an de ji min re got em bi hev te biçin Agiriyê. Got em bi hev re em û tu em biçin Agiriyê. Em li otogara Enqerê li otobusê siwar bûn û çûn Agirî. Öcalan li vir bi saziyên sivîl, komele û gel re hevdîtin çêkirin, axaftin kirin. Axaftina wî bi piranî li ser kolonîbûna Kurdistanê û înkarkirina Kurdan bû. Ya ku bala min jî dikişand, Öcalan her tim li gel guhdarî dikir. Ayhan diyar kir ku Abdullah Öcalan ji bo gelên Rojhilata Navîn aktorekî girîng e. Got, Öcalan rastiyeke derxist holê, ji bo jiyana wekhev û demokratîk a hemû gelên li erdnîgariya Mezopotamya têkoşîn kir û vê têkoşîna xwe jî didomîne. Öcalan ji sala 1993 an vir ve banga aştiyê dike û dixwaze bi awayek demokratîk çareseriyê çêbibe. Hêzên hegemon komployeke derexlaqî kirin û ew dîl girtin. Lê paradîgmaya wî komplo pûç kir, îro jî ne em bi tenê, cîhan tev dibêje. Paradîgmaya Öcalan ji bo gelan bûye hêvî. Ayhan ji bo kampanya û greva birçîbûnê banga xwe derketinê jî kir û got heta tecrîda mutleq a li ser Öcalan dewam bike, meseleya Kurd bi awayekî demokratîk nayê çareserkirin, aştî jî nayê vî welatî. Pêşîgirtina li hevdîtina malbat û parêzeran nîşan dide ku hêzên desthilatdar çiqasî dijwar in. Îro bi milyonan mirov dixwazin tecrîd bê rakirin, her kesê ku dixwaze mirovahî li vê xakeyê dîsa bi nirxên xwe bijî, Divê li dijî tecrîdê rabe û dengê xwe bilindtir bike. Parlamentera Partiya Çep a Alman jî got, Berxwedana Îmraliyê komplo fala derxist. Parlamentera Partiya Çep Cansu Özdemir komploya derbarê Öcalan de nirxand. Bi bîr xist ku DYA'yê ji DYA'yê bigirin heta Rûsya ji Yekîtiya Ewropa heta Yewnanistan ji Tirkiyeyê heta Kenya Tacîkistanê Gelek dewletan komployê de cih girtin û got tevî di navbera van dewletan de nakokî hebûn jî di komployê de cihê xwe bi hev re girtin. Dixwestin projeya Rojhilata Navîn ya mezin bikin jiyanê, xwestin pêşî li fikrên Ocalan bigirin lê îro bi şoreşa Rojava re ev plan vala derxistin. Cansu destnîşan kir ku welatên tev li komployê bûn ji bo rewşa Abdullah Ocalan bişopînin soz dan Kurdan lê ev 25 sal in ku soza xwe neanîne cih û tecrîd hîn jî bêtir girantir bûye. Her wiha bilêv kir ku welatên tevî komploya navnetewî bûne, tevî ku biryarên DMME'yê yên derbarê şertên Abdullah Öcalan de dizanin jî bêdeng dimînin. Cansu Özdemir got yek ji erêkirina welatên Ewropayê ya ji bo dewleta Tirk êrîşên îmha yên li hember gelê Kurd in. YE, DYA, Rûsya û hemû dewletên tev li komployê bûne ji vê xwînê xwedî dibin. Alman çekan îxracî Tirkiyeyê dike, ev çek jî rêxistinên terorê yên wek DAIŞ'ê li hember Kurdan bi kar tînin. Fransa, Almanya li vir siyasetmedarên Kurd zextan dikin. Cansu Özdemir bal kişand ser mafê hêviyê yê Abdullah Öcalan jî ku ji aliyê Tirkiyeyê ve tune hatiye hesibandin ku di hiqûqê de jî cihê wê tune ye. Got ger li dijî zextên Tirkiyeyê dewlet bêdeng bimînin wê ev dijhiqûqî jî berdewam bike lê li gel tecrîda li Îmraliyê berxwedana mezin a gel jî heye. Em dibînin ku bêyî Birêz Ocalan çareserî nabe û Tirkiye jî rast nabe. Li aliyê din li hevdê Sibatê meşa mezin ya li dijî komploya navnetewî ya 15 Sibatê tê lidarxistin li Tevgera Jinên Kurd a Ewropa daxuyaniyeke nivîskî banga tevlîbûna meşa hevdê Sibatê ya li bajarê Almanya Kölnê kir. TJK'ê Bal kişand ser berxwedana dîrokê ya Rêber Apo ya 25 salan li dijî dêya Angilistan hêzên ye û dewleta faşîst ya Tirk a ku wan sîstema Îmraliyê ya tecrîd û êşkenceyê ava kiriye. û dewletên hevparên komployê bi tundî şermezar kirin. TJK'ê got ji bo têkbirina komploya 15 Sibatê jinên Kurd bi berxwedana ku raber kirine bi roleke girîng rabûne. Di avakirina konfederalîzma demokratîk de berpirsyarî girtine ser xwe. Em bi biryar in ku pêngava azadkirina Rêber Apo bi ser bixînin. Em ê sala 2024 an bikin sala azadiya Rêber Apo. Em bawer dikin em ê 17 Sibatê bibin dengê azadiyê, em ê dengê bi milyonan bikin yek û bigihînin Rêber Apo. TJK ji bo bi rengekî xurt tevlî meşa mezin ya dîrokî ya 17 Sibatê li Kölnê bibin, di serî de jin bang li tevahiya Kurdistanê û dostên wan kir, got roj roja bi serxistina têkoşînê ye. HPG nasnameya şehîd Çekjîn Anûş eşkere kir. Gerîlayê HPG Çekjîn Anûş sîhê Îlona 2023 an li herêma Rojavayê Zapê şehîd ket. HPG derbarê nasnameya şehîd Çekjîn de daxuyanî da û got ji mîlîtanên pêvajoya berxwedana dîrokê û ewladê leheng bû. Û rastiya dijminê ku îro em pê re beramberî hev in, tenê tarzê xwe yê klasîkî yê berê de esrar kirine, weke serokatî dibê 20 ne wekî berê şer bikin, ne wekî berê jiyan bikin. Nû da avabûyînê ku aslında örgüt her tim danî pêşiya xwe, tenê ew nû da avabûyîn dikare tecrîta ser serokatî bide şikandin û azadiyê fîzîkî yê serokatî pêk bînin. Yanî şehîdê xwe re bibin bersiv. Yanî vê pêvajoyê de bîr bîtîne wisa em hemû alî de pêvajoyê re amade ne serokatî pêk bînin. Yanî şehîdê xwe re bibin bersiv. Yanî vê pêvajoyê de bîr bîtîne wisa em hemû alî de Pêvajoyê re amade ne. Bikaribin bi rihê baz û mordeman helbest koçerînan wisa tevlê bibin layiqî pêvajoyê derkevin, layiqî serokatî derbikevin, layiqî gelê xwe derbikevin. Yanî bi vî rengî em dikarin pêvajoyê re bibin bersiv. Ji ber ku sedsalek tê guhertin, vê sedsalê de bê ku em qederê gelê xwe teslîmî hinek ve bikin, Em bi xwe qedera xwe bi destê xwe binivîsînin û berî her tiştî mutlaq azadiyê fîzîkî yê Rêbertî pêk bînin. HPG Derbarê nasnameya şehîd Çekjîn de jî HPG got ji milîtanên pêvajoya berxwedana dîrokê û ewladê leheng ê xelkê Serhedê Çekjîn Anûş sîhê Îlona 2023 yan li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl şehîd ket. Hevrê Çekjîn bi wê bawer kir ku li Kurdistanê azadî û serkeftin tenê bi fedakariya li ser xeta fedayetiyê dibe. Heta hemû hicreyên xwe di sozê vê yekê ma. HPG di serî de malbata şehîd ji gelê Kurd ê welatparêz re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir. Adnan Temel bi nasnav Çekjîn Anûş li Bazidê ji dayik bû. Dayik Fezîle Bav Mustafa sîhê Îlona 2023 yan li Zapê şehîd ket. HPG her wiha got, Gerîla Çekjîn li navçeya Bazidê Agirî li nava malbateke welatparêz ji dayik bû, kete bin bandora têkoşîna Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ya li ser xeta fedayîtiyê. Sala 2011 ji warê ku lê ji dayik bû tev li nava refên gerîla bû. Perwerda pêşiya gerîlatiyê li herêma Serhedê dît, sal û nîvê li herêma Serhedê têkoşîn kir. 2013 di nava komên vekişiyan herêmên parastina medyayê de cih girt. Derbasî Metîna bû, bi riya perwerdê bandora sîstema kapîtalîst yek bi yek ji ser kesayetiya xwe avêt, ji bo xwe bigihîne kesayetiya modernîteya demokratîk kedek mezin da. Piştî perwerdê çû herêma Xakurkê heta sala 2018 li vê derê ma, tev li gelek çalakiyan bû, ji bo hevalên xwe perwerde bike tevî karên akademîk bû. Gelekî dixwest derbasî nava şerekî çalak bibe, li ser israra xwe derbasî qadên şer herêma Şehîd Delîl Zagros bû. Gerîla Çekjîn sêhê Îlona 2023 yan şehîd ket, weke hevrêyên wî em soz didin em ê têkoşîna heval Çekjîn bi ser bixînin. HPG her wiha li ser çalakiyan jî daxuyanî da, çalakiyên tolhildanê de du leşkerên Tirk ên dagirker ceza kirin. HPG got çalakî ji bo hilanîna tola hevrêyên me yên li qada berxwedanê ya Girê Ortê ku bi çekên kîmyewî hatin şehîdkirin hat pêkanîn. Navenda Ragihandina HPG'ê bi daxuyaniyê got, Sisiyê Sibatê li qada berxwedanê ya Girê Ortê dema ku dagirker li hev civiyan, bi çekên giran li wan hat xistin, di vê çalakiyê de du dagirker hatin cezakirin, sê jî birîndar bûn. Artêşa Tirk a dagirker tenê mirina çawişê pisporê bi navê Qadîr Dîngîl eşkere kir. Windahiyên xwe yên din eşkere nekirin. Ev çalakî ji aliyê hêzên gerîla yê ji Astarê ve bi ji bo tolhilanîna hevrêyên gerîla hat pêkanîn. Navendê wiha got, Li herêma Xakurkê çarê Sibatê hêzên gerîla yên yê ji Astarê li Girê Şehîd Heqî bi çekên giran li dagirkeran xistin. Her wiha derbarê êrîşên artêşa Tirk a dagirker de jî ev agahî dan. Rojên du, sê û çarê Sibatê li herêma Garê, Girê Zengilê û qada Sêdarê du caran, li herêma Heftenîn qada Perexê du caran, li herêma Xakurkê qada Ava Lolanê carekê, li herêma Zapê qada Şehîd Îbrahîm carekê, li herêma Metîna qada Dergelê du caran bi giştî heşt caran bi balafirên şer hatine bombekirin. Gerîla TV jî dimenên çalakiya li Metîna weşandin. Gerîlayên HPG'ê îja Starê li Girê Ortê yê Metîna çalakî kiribûn. Du leşkerên Tirk ên dagirker ceza kirin, sisê jî birîndar bûn. Navenda Ragihandina HPG'ê derbarê çalakiyê de gotibû, Sisê Sibatê saet deh û çilî li qada berxwedanê ya Girê Ortê Dema ku dagirker li hev civiyan gerîlayan bi çekên giran çalakî pêk anîn. Di çalakiyê de du dagirker hatin cezakirin, sê jî birîndar bûn. Artêşa Tirk ya dagirker tenê mirina çawişê pispor ê bi navê Qadîr Dîngîl eşkere kir wekî ku di nûçeya beriya vê de jî hate eşkerekirin. Hadi. Hadi. Hadi diçe hawa diçe wa diçe wa diçe. Haydi min dilê te xwarî. Da. Hadi bila belke dava bikeve. Bîje Serok Apo! Bîje Serok Apo! Min çavê te xwarî bîje Serok Apo! Bîje Serok Apo! Bîje Serok Apo! Min çavê te xwarî bîje Serok Apo! Berê ku danîşa gerîla ji bo vê çalakiyê got, Ev çalakî ji alî hêzên me yên Yêja Starê ve ji bo hilanîna tola hevrêyên me pêk hat ku Li qada berxwedanê ya Girê Ortê bi bombeyên qedexekirî û çekên kîmyewî şehîd ketin. Yardima me du ro du şeva em li ber baranê hûnê, ser we qaldırma hûnê me kesik nedî. Qurum, mîlet, kes tune û. Dewlete jî tu yardimê me dewlete de dî me nedî yanî, me xwe nedî yanî. Der ajot, dew pên re ajot, hîn însane me li bin înqazê de derdê xistin. Kesî kes nedî. Ba bave ewlad nedî, ewlad bave nedî. Na araç gerek zemanında hatiwa, zû hatiwa, me biçin ziyaret nadidî, me biçin cenaze nadidan. Çi ge xweşi xweşi hember me can da. Merba însana ber çavê xwe me wenda kirin. Dine ser me tarî bû. Barî me pirî giran e, aciyê me pirê mezin e. Em nikane bin vî barî de derênê. Pir pir e. Pir pir e. Çadir pir dereng hatin. Çadir hîn hayre çadir eksîkê me hene. Hîn hayre çadir temam newne. Miletê me gî li derve û gî li araba de û yanî kesî kesî kes kesî nedî yanî. Yanî ne halêkî tu bibê ne halêkî tu pirs kî. Bila telefonê me tune bûn. Telefon jî hatin girtinê. Elektrîk hat girtinê, av hat girtinê, lavo tune ne, tiştik tune ne. Yanî me Pir rezalat pir dî. Zor heqê xwe helal dikin. Lewaz e ku heqê xwe helal bikim. Ne helal kirine ku. Ber guhdanê ja di ser erteja mezin ya şeşê Sibata 2023 re salek derbas bû ew yek ji dengê yek ji mexdûrên ertejê bû. Birînên ertejê hê jî nehatine kewandin, nehatine pêşan. Êşa birînên ertejê ji aliyê AKP-MHP'ê ve bi kêfxweşiya rantê berdewam dike. Di şeşê Sibata 2023 de li navçeya Bazarcixa Mereşê bi pileyên 7.6 û 7.7 du ertej çêbûn û vê ertejê li ser 13 milyon welatiyên li 11 bajaran bandore mezin kir. Piştî ertejê hikûmetê Mereş, Meletî, Amed, Hatay, Semsûr, Riha, Dîlok, Osmaniye, Edene, Kilîs û Xerpêt wekî herêmên afetê ragihandibûn. Di ertejê de li gorî daneyên fermî Bi giştî 50,783 welatiyan jiyana xwe ji dest dan û 107,204 welatî jî birîndar bûn. Li navendên bingehîn ên ertejê birînên ertejzedeyan hê jî nehatiye pêçan. Em ê rewşa dawî li wê derê ji nûçegihanê Ajansa Mezopotamya rojnamevan Heval Delal Akyüz bipirsin. Heval Delal roj baş te re. Heval Delal merheba. Heval Delal roj baş deng tê. Dengê me ra çêrê deng ji wê derê tê. Heval Delal dengê te tê me. Dengê me tê te gelo? Dengê me naçe xuya dike. Heval Delal roj baş. Merheba roj baş. Merheba heval Delal Akyüz gelek spas dikim ji bo te dema xwe veqetand. Em disa dengê te zêde nayê min. Ez ê dengê xwe hinek bilindtir bikim heval teknîkê hinek dikaribin zêdetir bikin dengê min. Baş ez barim niha baştir e. Heval Delal di ser erdheja şeşê Sibatê re Salek derbas bû, sibehê salvegera wan e. Dibêjin hê jî birîna ertejê li navenda ertejê weke roja ewil e. Gelo li gorî nûçeyên we, li gorî lêkolînên we, çavdêriyên we rewşa dawî çi ye? Merheba, dem baş. Wek hûn dizanin rast e sibê salvegera sesê Şubatê ye. Du erdhejê bi pêlê xwe gelekî mezin çêbûn û ji dema ku nû erdhej çêbû sê çar rojê ewilî wek hûn jî dizanin kes negihaşt cihê erdhejê. Lê lê belê hîne jî kê ew birîn nehatine sererastkirin ji ber ku em bêjin wekû rantê lê hat nerîtin. Hefteyek berê Serokwezîrê Komara AKP'ê Erdogan li cihê ku erdhej çêbûye li Hatayê daxuyaniyakek da got wek hûn wek raya xwe we nedaye me, em we raya xwe daba me, me yê xizmet ji we re kiribana. Yanî ev jî dide nîşan hîna ku hîn jî birînê erdhejê nehatine sererastkirin. Bi hezara mal xerabûn, bi sedhezara mal xerabûn, bi sedhezara însan mirin, gelek wendayî çêbûn. Lê belê li gor zagonê zagona herî dawî derket ew wendahiyek çêbûne wê wek hayê mirî mirî bên qebûlkirin. Yanî hîn jî kê bi sedhezara malên ku lezgînî ji bo wan biryar hatibû dayîn ku bên xerakirin ew hîn nehatine xerakirin. Piştî erdhejê bi sedhezara însan ji malê xwe, ji axê xwe koçber bûn ji ber ku cihê jiyana wan nema. Niha hîna jî kê koçberî berdewam dikin ji ber ku mal ji bo wan nehatine çêkirin. Gel hîna jî nikare biçe welatê xwe. Wek hûn dizanin di rojê ewilî de gel çadir nedidîtin lê belê paşê konteynir dan gel. Hîna jî kê gel di vê zivistana giran de di wan çadir di wan konteynirana dimînin. Wekû yanî em karin vê bêjin roja ku erdhej çêbûye jê û vir de hîna jî em bêjin sererast li wira xwedîderketinek çênebûye. Îro îro jî tê em dema ku em wekû Ajansa Mezopotamya em her tem her dem li wê qadê bûn me ev jî kê bi çavê xwe dîtin hem xebatê ku dihatin kirin ne li cî bûn hîna em bêjin gelek malbat hîna xanî ji xwe re nedîtine gelek cih li kuça man niha jî tê ew xaniyê ku tên rakirin Ne bi usûlê bîlîmsel tên kirin, hema sere rast ew xebat tên kirin. Hîn jî kê gel bertek nîşan dide ji ber ku xwedîderketin lê çênebûye. Û sala wê qediya lê belê ew sozê ku hatin dan jî hîna bi cî nehatine. Gotin em ê di hundirê salekê di xaniya lêkin, em ê malbata bi cî bikin. Lê belê hîna ev soz li tu deverê nehatiye bicîanîn. Ji tenê li bajarê Malatya û em bêjin li Elbîstanê berî ku erdhej çêbibe xebatê ku dest pê kiribûn, xaniyê ku hatibûn çêkirin ew peyder pey yanî hinek jê hatin teslîmkirin. Lê jê wir de xebatê ku em bêjin ji roja erdhejê çêbûye û heta niha hîna ew soz bi cî nehatine anîtin û birînê gel hîna wek roja ewil didomin. Belê. Heval Delal, dewlet wisa erê diyar e, dewleta akp MHP bi vî rengî. Li aliyê din ji aliyê sazî û rêxistinên sivîl ve partiyên siyasî wekî dem Partî niha wê çaxê HDP û DBP bûn. Wan çi kir li gorî we? Xebata ku wan ji bo sivîlan kir hûn çawa dinirxînin û di û heta niha jî? Yanî ji xwe roja ku nû erdhej çêbû hevalên me wek çapemeniyê li cihê erdhejê cihê xwe girtin. Wê demê jî kê hatin nivîsandin, hatin gotin. Ji roja ewilî û heta niha jî kê em bêjin wek partiya wê çaxê HDP niha dem Partî Li gel gelê erdhejê bi cî girtin, em bêjin bi bi ruhekî fedayane li wê re cî girtin û heta ku îmkanê di destê wan de giş ew bi kar anîtin. Em bêjin ji aliyê çadira, ji aliyê vegirtinê, ji Aliyê em bêjin pêwistiyê lezgîn wek em bêjin xwarinê zaroka, wek em bêjin cil û bergê gel, betanî yanî kê 40 mala wî hebû dianîtin saziyê sivîl wan jî kê bi raya bi îmkanê xwe bi em bêjin tiştê ku anîn ber hevdu peyder pey ro bi ro gihaştin ciyê depremê lê wek hûn jî dizanin erdhej Ne em bêjin ew qa hêsan bû yanî erdhejek mezin bû û tiştê ku ji destê ku em bêjin ê ku karê siyasî ê ku muhalefetê heya ku ji wan dihat dikir lê kêmaniya dewletê ku li wê dera di dema ewilî sê rojê ewilî midahale nekir ew gelekî rewş xist xeteriyê. Û hîna jî ew pirsgirêk dewam dike lê wekû min got niha jî kê partiyên wek hayê dem Partiyê li qadê erdhejê cihê xwe digirin û bi gel re ro bi ro xebatê xwe didomînin. Belê di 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 roja îro de tiştê ku ji erdhej zêdeyan re pêwîst bi lezgînî ji xwe malê ku winda kirin canê ku winda kirin çûn ji bo ku yên mayî çi pêwîst e bi lezgînî? Ji bilî xaniyan. Yanî herî lezgînî em karin bibêjin wendahiyê erdhejê hebûn. Ji xwe mirî sererast nehatin yanî daxuyaniyê ku didan ne rast bûn. Wek ku em bêjin di fermiyetê 50,000 mirî wek hat dîtin. Lê vê dawiyê endamê AKP'ê Murat Kurum daxuyaniya ku da digotin me 130,000 wendahiyê me hene. Û jê dîtir jî kê salvegera erdhejê sibê wê temam bibe û jê wêdetir ê ku wendahî ew ê wek mirî bên qebûlkirin. Gel hîna aqûbeta zarokê xwe, aqûbeta xwe û birê xwe dê bavê xwe nizanin. Gel di vî alî jî kê gelek xemgîn in, dibêje yanî em dixwazin em mezelekî me hebe ji xwe ev di serê me dihat. Herî lezgînî dixwazin aqûbeta xwe û aqûbeta maliyê xwe zanîbin. Jê wirdetir wekû min got yanî niha hîn jî di konteynira cî digirin. Ji ber ku konteynira cî digirin zivistanek gelekî dijwar niha li Kurdistanê diqewime û em bêjin li bajarê Tirkî. Gelê wira hîn jî kê ew pêdiviyê xwe ya ku em bêjin ji bo zivistana xwe derbas bikin sererast bi cî neanîne. Dixwazin bi tenê nemînin yanî gelemper em karin vê bêjin. Baş e. Gelek spas dikim heval Delal. Gelek spas. Dem baş xebat xweş te re. Rojnamevan Mezopotamya. Berê gudan hêja. Çi xanê mengî xerab bûn. Muhakkak xerab bûye natin mezin nekirin. Havînî tûtna zarî me ya sê bira û di xêyîn da şewitiya mezin nekirin, tu yardim nedan. Go hûn kurd in, go hûn elawî ne. Kurdî elawî ne. Kurdî me kurd e. Elawiyana nadinê ye tiştî. Tu yardime nadinê ye. Gudanêja qurbanên erdheja 6 Sibata 2023 wê werin bibîranîn sibê saet li 04 û 17 deqeyan wê find bên vêxistin. Di erdhejên 6 Sibatê yên navenda wan Mereş de li Semsûr, Meretî, Mereş, Dilok, Hetay û Amed û Rihayê hilweşîneke mezin pêk hat bi boneya yekemîn salvegera wê. Îro sibe gelek çalakiyên bi bîranînê wê bên lidarxistin. Îro li Semsûrê bi tevlêbûna Hevserokê Giştî yê Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan, dem Partî, Tuncer Bakirhan saet li dozdan li Cemxaneya Karapinarê hate ziyaretkirin. Her wiha li bajarokê Bulam ê navçeya Çelîkanê bi gel re civîn wê bên lidarxistin. Li Mereşê jî bi tevlêbûna Hevseroka Giştî ya dem Partî Tulay Hatîmoğulları goristan wê bên ziyaretkirin û biçin serdana Bazarcixê ku navenda erdhejê bû û wêraniyeke mezin lê çêbûbû. Rêxistina dem Partiya Meletiyê jî wê bi tevlêbûna Tuncer Bakirhan sibe şeşê Sibatê biçe serdana mexdûrên erdhejê yên li bajarê konteyniran ên Cemal Gürsel û gund û navçeyên din. Li Riha jî Platforma Ked û Demokrasiyê wê sibe li pêşiya ava me ya Ahmet Bahçevan têkildarî erdhejê daxuyaniyê bide. Saet hejdan jî wê li navçeya Karaköprü mewlûd bê dayîn. Platforma Ked û Demokrasiya Dîlokê jî wê sibe şeşê mehê saet li 17 û nîvan Li qada demokrasiya navçeya Islahiyê daxuyaniyê bide. Her wiha wê li tevahiya navendên bajarên ku ji erdhejê bi bandor bûne, serê sibehê saet li 04 û 17 deqeyan saeta ku erdhej lê dest pê kiribû meşên meşaleyê bên lidarxistin û daxuyanî werin dayîn. Berê Tuncer Bakirhan ku niha li herêma erdhejê li Semsûrê axivî, axaftina Erdogan ya li Hatayê şermezar kir got em li cem gelê xwe ne. Tuncer Bakirhan di salvegera yekemîn a erdhejê de tofa ya ku tofanî anî serê gel de li doh li Semsûrê bû li beravahiya şaredariya Komirê ya ji gel re axivî. Gotinên Erdogan ên li Hatayê wekî şantaj û gefa li dijî gel pênase kirin got, Tu gef û tu şantaj nikarin me ji gelê me qut bikin. Em doh jî îro jî li cem gelê xwe ne. Bakirhan got Tirkiye welatê li ser xeta faya erdhejê eger desthilatdariya AKP-MHP tedbîr standibona, eger planekî li gorî erdhejê amade kiribaya tofaneke wiha wêrankirî dernediket. Li hember vê jî ew bi hewara tofanzadeyan ve neçûn û ji bo rastiyan veşêrin rewşa awarte ragihandin. Doh jî Erdogan li Hatayê got eger hûn dengê xwe nedin me, Xizmet ji we re nayê kirin. Ev gef û şantaj e. Desthilatdarê AKP-MHP ji bilî gef û şantaj û darbeyên siyasî tu karê din nake. Em van gotinên Erdogan şermezar dikin. Em doh jî îro jî sibeh jî em ê li cem gelê xwe bin û divê gelê me jî vê desthilatdariya ceberût û şerxwaz di hilbijartinên 31 Adarê de mehkûm bike. Konseya Rêveberiya Dem Partî jî biryarên xwe eşkere kirin. Doh got em ê li Stenbolê bi namzetê xwe bikevin hilbijartinê. Berdevka Dem Partî Ayşegül Dogan diyar kir ku êdî li Stenbolê Dem Partî heye û got em ê li Stenbolê bi namzetên xwe bikevin hilbijartinên herêmî. Heta nehê Sibatê jî em ê hem li Stenbolê hem jî li tevahiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê namzetên xwe yên şaredariyê eşkere bikin. Ayşegül got, Êdî dem dema partiyê, dem partî ye. Dem tê wateya dema wekevî azadî û edalet û aştiyê. Ji bo vê em bang li gelê xwe û hemû gelên Tirkiyeyê dikin ku ji pêşerojên aram, aştî û wekeviyê namzetên dem Partî destek bikin. Li ser pirsa derbarê namzetiya Başak Demîrtaş de jî Ayşegül Doğan got, Em ê nehê Sibatê navê namzetên xwe eşkere bikin endamtiya hevala me Başak Demîrtaş jî di rojeva me de ye. AKP hîleyên xwe li ser hilbijartinê berdewam dike Midûrê Polîsan ê Hilbijêrê Xeyalî lêkolîna îtirazan kiriye. Derket holê ku Midûrê Polîsan yê Akdenîzê Ebûbekir Fîl ku navê wî di nava hilbijêrên xeyalî de heye li navçeya Akdenîzê îtirazî lîsteya dem Partî kiriye. Parlamenterê dem Partî Alî Bozan têkildarî mijarê got, Me li dijî hilbijêrên gumanbar ên ku ji aliyê Şaredariya Akdenîzê AKP'yî Mustafa Gultak ve hatine qeydkirin, li Lijneya Hilbijartinê ya navçeyê îtiraz kir, hin ji partiyên din jî îtiraz kirine. Di encam de tenê du polîsan di di rojekê de li navnîşana 692 kesan lêkolîn kiriye û bal kişandiye ser nelirêtiyê. Ya balkêşe ye ku midûrê polîsan ê navçeya Ebûbekir Fîl û malbata wî li navçeyeke din hatine qeydkirin. Hem wê li navçeya Akdenîz dengê xwe bikar bînin hem jî biçin navçeya din û dengê xwe bikar bînin. Lijneya Hilbijartinê ev veguhastin tespît kiriye lê midûrê polîsan 16 Çile îtiraz kiriye. Dem Partî tespît kir ku akp li. li Kurdistanê li 33 herêman bi komî 54,060 hilbijêrên leşker, polîs û sivîl veguhestine. Yek ji van navçeyên ku hilbijêrên xeyalî nivîsîne Hezro ye. Hevserokê dem Partiyê Hezroyê Mehmet Yetîşkîn anî ziman ku 948 kes hilbijêrên xeyalî li navçeyê hatine qeydkirin. Li navnîşanekê tenê 243 hilbijêr hatine nivîsandin. Hemwelatîyan jî got desthilatdarî di vê hilbijartinê de jî dixwaze hîleyan bike. Gelê me lîstikên qirêjên akp û MHP'ê pûç bike, ew ê pûç bike hilbijêrên xeyalî valane û serkeftin ya dem Partiyê. Nûçeyek van deqê dawî derket kete weşanan de qeymeqamek li mala xwe hate hate kuştin. Qeymeqamê navçeya Ekînozê ya Mereşê Mesûd Coşkun Bi awayekî bi gule gule lêketî li mala xwe kuştî hate dîtin. Hat diyarkirin ku bûyer çawa qemûye bê çawa qewimiye û ew ê bê lêkolînkirin. Qeymeqamê navçeya Ekînözü Mesût Coşkun ji heftê Îlona 2023 ve li Ekînözü peywirdar bû. Şeş şervanên Qesedê li Dêra Zorê şehîd ketin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya Hêzên Sûriya Demokratîk derbarê şehadeta şervanên xwe de daxuyanî da. Got, Di êrîşa balafireke xwekuj a ji herêmên çeteyên hikûmeta Şamê hatiye li dijî Akademiya Perwerde ya li Zêviya El Omer a Rojhilatê Dêra Zorê şeş şervanên me şehîd bûn. Êrîş di dema ku em êrîşa terorîstî şermezar dikin de pêk hat. Em ê bersiva guncaw bidin jê dera êrîşê. Her wiha Qesedê diyar kir ku hêzên ser bi Îranê berpirsê êrîşê ne û ji herêmên hikûmeta Şamê ve êrîş kirine. Qesedê got, Hêzên me têkildarê êrîşê lêpirsîn çêkirin. Diyar bû ku milîsên Îranê ji herêmên di bin kontrola hêzên hikûmeta Şamê de êrîş pêk anîne. Nûçeya Tura Cîhanê jî em berdewam dikin. Serkirdeyeke Esayîb Ehlî li Iraqê hat kuştin. Bûyer şevê din li parêzgeha Mîsan a dikeve başûrê Iraqê taxa Hî Eskerî pêk hat. Kesek nenas ê li motorsîkletê siwar bû gule li serkirdeyê Esayîb Ehlî Heqê bi navê Nacî Kebî barand. Necî Kebî hat kuştin, êrîşkar ji cihê bûyerê reviya. Serkirdeyê Ehlî Heq Necî Kebî wekî Ebû Elî Kebî tê nasîn. Berpirsê pêwendiyên Tevgera Es-Saîb Ehlî Heq e ê li parêzgeha Mîsanê. Koma Muqawimeyê Îslamî baregehên hêzên Amerîka ya li nêzî kêlgeha Umar a Sûrî bombe kir. Êrîş şevê din li bakur û rojhilatê Sûrî bi balafira bêmirov pêk hat. Koma Muqawimenê Îslamî Bi balafira bêmirov êrîşî baregeha hêzên leşkerî ya Amerîkayê ya li nêzîkî Hesekê kir derbarê zerar û ziyanê êrîşê de agahî nehatin bidestxistin. Îranê, Amerîka û Brîtanya hişyar kirin. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Hisên Emir Ebdulehiyan êrîşî Amerîka û Brîtanya yên li ser Iraq, Sûriye û Yemenê şermezar kirin. Hisên Emir Ebdulehiyan got, Em ewlehiya Iraq, Sûriye, Yemen û Filistînê wekî ewlehiya herêma xwe dizanin. Divê Amerîka û Brîtanya hêrsa herêmê neceribînin. Hevpeymaniya Îdareya Dewlet jî derbarê êrîşên li ser Iraqê kom bû. Hevpeymaniya Îdareya Dewlet li Iraqê ji bo êrîşa hêzên Amerîka bi riya balafiran gotûbêj bikin li hev kom bûn. Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî, Serokwezîrê Iraqê Letîf Reşîd jî amade bûn. Di civînê de êrîş û aloziyên dawî yên li Iraqê hatin guftûgokirin. Destdirêjiya li ser baregehên leşkerî yên Iraqê jî hate gotûbêjkirin. Piştî civînê daxuyanî hat dayîn, hat gotin li ser êrîş û aloziyên dawiyê li Iraqê rûdan û metirsiyên heyî nirxandin çêbûn, êrîşên Amerîka yên li ser navend û baregehên leşkerî hatine şermezarkirin. Bîlançoya şewata li daristanên Şîliyê jî giran dibe, 112 kes mirin. Li Şîlî li herêma navîn şewat çêbû, 26 hektar qada daristanî şewitîn. Li Pekînê Pekînê jî êrîş pêk hat, deh polîs hatin kuştin. Bûyer li rojavayê bakurê Pakistanê li dijî navenda polîsan çêbû, bi kêmanî deh polîs hatin kuştin û şeş jî birîndar bûn. Û nûçeya dayî hêja Amed Spor di lîstika deplasmanê de serkeftin bi dest xist. Di koma duyemîn ya Federasyona Futbolê ya Tirkiyeyê de Amed Spor di hefteya 23yemîn de Li Skenderûnê li hember Skenderûnsporê sê du serkeftin bi dest xist. Amedspor û Skenderûnspor li Stadyuma Kirikan hatin pêşberî hev. Hîna di destpêka lîstikê de lîstikê lîstikvanê Amedsporê Îsmaîl Unsal di deqîqeyên heşt û 21 ê de du gol avêtin. Dewreya pêşî bi serkeftina Amedsporê du sifir bi dayî bû. Di dewra duyemîn de Skenderûn Sporê di deqeya şêstî de bi penaltî golek avêt. Di deqeya 74an de lîstikvanê Amedsporê Taşkin Çalış golek din avêt û piştî çar deqîqeyan lîstikvanê Skenderûnsporê Ömer Kasun golek din avêt. Maç bi serkeftina Amedsporê 3-2 bi dawî bû.